Çar bira hebû nebû caran rehmendên bavê hezir û guhdar in. Zilamek û çar kurî hebûn. Çavê zilam roj bi roj xera dibûn. Her dem gazin dikir ji hêja çavên xwe. Rojekê gelek jê re dibêje, çar kurê te hene û tu her roj ji hêja çavê xwe gazina dikî. Kurê xwe bişîne bila ji te re dermanekî bigerin. Divê ku dermanê çavê te bibînin. Zilam kurê xwe mezin ji bo ku dermanekî bibînê dişêne. Salên ser re diborê kurê mezin nehat. Sala dî kurê dûwa dişêne, ew jî salek ser re derbas bû nehat. Sala dî kurê ê sisiyan dişêne. Salek derbas bû ew jî nehat. Tu kesî ji her sê birayê te agahî nestan. Dora zilam mecbûr ma kurê xwe ê biçûk bişîne. Zilam kurê xwe ê biçûk hem ji bo ku birayê xwe bibîne û hem ji bo ku dermanekî ji bo çavê bavê xwe bibîne dişêne. Kuruk dirê de rasta zilamekî pîr hat. Zilamê pîrî ji kuruk pirsê. Tê herê ku derê? Kuruk mesela xwe ji zilamê pîr re dibêje. Zilamê pîrî ji kuruk re dibêje. Sê rê ber te hene. Yek diçe welatekî gelekî dûr. Yek diçe welatekî ji ya pêşî nêzîktir û rêya dî rêya yê çûn û hatinê na. Kuruk biryara rêya çûn û hatinê dide. Zilamê pîrî ji kuruk re dibêje. Dema ku tu divê rê de çû, yê deverek werî pêşiya te. Li vir gelek kevir û dar hene. Wê deng ji werê. Wê bêjin ew hat, ger tu li wana guhdar bikî û tu bira westê, tu jî bibê wek wana. Tu li wana nihsîne û rûya xwe bidomîne. Kuruk gotinên zilamê pîr yek bi yek tîne ce. Dirê de digihêje gundekî û xwe bi xwe dibêje. Hespê min serê xwe li kîjan derî bixê ez ê bim mêvanê wê malê. Hespê kuruk serê xwe li deriyekî dixê, derî ve dibe. Li hember kuruk pîrekek derdkeve û hawar dike. Kuruk ji pîrekê dipirsê, çima tu hawar dikî? Pîrek dibêje, heta niha ti car mêvan nehatibûn ji bo navêna min hawar kir. Kuruk ji wir diçe gundekî dî, çavê mîrê wî gundî jî xerab bûna. Roj bi roj xerabtir dibe. Mîrê gund dibêje, bila tu kes li gund nemêniye, her kes herê ji bo hêja çavê min li dermanekî bigere. Hemû kes derketin li dermanê çavan geriya. Kuruk jî derket, çûnê çîrê, çûkekî pir xweşik dît. Tîr û kevana xwe derxist, nîşan ji çûk kir. Bi tîrekê pirtikekî çûk firand. Kuruk rahişte wî pirtikî xiste bin şewqa xwe. Hespê kuruk jî kuruk re got. Gel tu vî pirtikî neavêje, wê gelek bela bêne serê te. Kuruk di vegera gund. Pirê de hin zilam dibêjine kuruk. Tê mere werê. Kuruk dibêje, ez mêvanê vî gundî me, ez ê çawa bora werim? Zilamek ji wana şeqamek kuruk dixê. Kuruk bi vê şeqamê dikeve erdê, şewqa wî serê wî dikeve erdê. Ew pirtikê çûk jî dikeve. Zilam di rajê wî pirtikî tîne ma mîrê gund. Mîrê gund wî pirtikî di ser çavê xwe re dibe û çavê baş dibe. Dûra zilamê ku pirtikanî bû ji mîr re dibêje. Mîrê min, ê ku ev pirtikanî dikarî vî çûkî jî bibîne. Mîr dibêje belê, deka bangê wî kesî bikin. Zilam diçe kuruk têne dîwana mîr, mîrî ji kuruk re dibêje. An tê wî çûkî bîn, an ez ê te bikujim. Kuruk ji neçarî hespê xwe swar dibe û dikeve rê. Hespê wî jê re dibêje, ma mişter negot, ger tu wî pirtikî neavêje gelek bela bêne serê te. Kuruk bi girî dê pey çûk, bi zor bela çûk digire û ji mîr re tîne. Silamekî mîr dibêje, mîrê min ê ku ev çûkanî dikare xan heyat jî bêne. Mîr ji kuruk xan heyatê dixwaze, dibêje, ger tu neyînî ez ê te bikujim. Kuruk dîsa li hespê xwe swar dibe û dikeve rê de. Di rê de rastî sê zilam hat. Dibîne ku her sê zilam pev diçin. Kuruk sêdema pevçûna wa ji we dipirsê. Zilamek ji wana dibêje, em ji bo vê xalîçe û şeqê û kopalê bi sê pev diçin. Kuruk ji we re dibêje, gel ku hûn qîma xwe bi min bên, ez ê wan li we parve bikim. Her sê zilam vê biryayê dipêjirin. Kuruk ji we re dibêje, ez ê şûrê xwe avêjim. Kî ji we berî êdî bêne, ez ê ve her sê tişta bidim wî. Her sê zilam dibêjin temam. Kuruk şûrê xwe diavêje, her sê zilam pê şûr baz din. Dema ku her sê zilam pê şûr çûn, kuruk rahişte şapê sti serê xwe kopal xize destê û li ser xalîçe ronişt. Xalîçe firî û darê. Kuruk çû welatê Xanheyat. Bi kopal derî vekir. Xanheyat di xew de bû. Li ser Xanheyat sêvek û girar û aver bû. Kuruk gezek sêvê da, kepçeyek ji girarê xwar û qurtek ji avê vexwar. Êdî kuruk xwe veşart. Dema ku Xanheyat şiyar bû, dît ku gezek ji sêva wê dana û parîk ji girarayê xwarine,
و قوتک ji avayê veqartine. Xan heyat şaş dibe, dibêje tu kes nayê welatê min, kê ev tiştê min xwarina û vexwarina. Piştî ku Xan heyat va gotinan dibêje kuruk xwe derdike meydanê. Xan heyat dema ku çav li kuruk dike hem şaş bî û hem li dil dikevî. Kuruk Xan heyat dibe mala xwe. Bi saya Xan heyat her sê birayê xwe dibînî û tên mala bavê xwe. Xan heyat bi fikirinekê çavê bavê kuruk derman dike. Kuruk û Xan heyat bi hev re dizewicin. Heta dawiya temenê xwe bi bextiyarî jiyan dikin. Çîroka milyaran rehmendê bavê hazir û guhdaran.